Guhdarên Hêvî FM dema xweş be. Ez Emel Elî bi we re me di koşeya bûyerek ji dîrokê da ku em rûpela herî giring di dozdehê meha heftan de rûdayî xêz xêz gotin bi gotin bi we re parve bikin. Guhdarên me di dozdehê meha heftan de di vê rojê de Akademiya Kurdî hatiye avakirin ya ku îmtîdadeke ji Destgeha Yekîtiya Zanistên Kurdî di sala 1971 an de. Akademiya Kurdî hat damezrandin di dozdehê meha heftan de di sala 2007 li Hewlêrê paytexta Herêma Kurdistanê û ji 11 endama pêk dihat. Di nav wan de Diktor Şefîq Qezez, Diktor Kemal Fuad û Diktor Ezzedîn Mistefa Resûl. Armanca akademiyê li gorî yasayên wê nûkirin û çalakirina zimanê kurdî û peydakirina zimanek standar ji bilî kultur û dîroka kurdî. Akademî di salên borî de 105 pirtûkên mijûl bi ziman û kultur û dîrok û wêjeyên cuda çap kirin û belav kirin û her wiha 21 semînar û du kongirên ziman mijûl bi nivîsa kurdî ya rast li dar xist. Ji bilî dehan jimarê kovara akademî ku lêkolînên cuda belav dikirin. Akademiya Kurdî projeyeke ji firazanista Kurdistanî û ew tê naskirin wek destgehek taybet û mijûl bi hemî aliyên cuda yên girêdayî bi xaka Kurdistanî. Guhdarên me ev bî bûyera ku rûdayî di dozdehê meha heftan de ta em rûpelên dî ji dîrokê ji we re vekin, hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.